We xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê, bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin, zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Roja we bi xêr be zarokê me yî delal, guhdarê me yî hêja. Îroj em ê ji we re ser ajalekî di nav avê de bipeyivin. Gelo we nas kir ew çi ajal e? Ka em li vê rapirsînê godar bikin, piştre em ê ji we re bêjin. Masî bêhn û bê dest in û bêhna wan genî ye û tama wan ne xweş in û hestiyê wan di ber merov dibîne merov difetise. Xwarina wan gihayê binê avê. Spas. Merheba. Masiyên berê li malê hebû wilo ê sendîr bû û yekê bi qalî min wî dixist nava vê îcar min ez gelekî aciz bûm. Yek tenê manî bû elwanek bû bi qalî. Masê serdîna kêfan gelekî jêr tê û dixwin û bi qewet in xurt in. Masê biçûk in û mezin henin û zeîf in. Xwarina wan gihayê erdê û ava wan ava behrê ye. Yala bay spas. Masî gelek enwaê wan hene. Her yek ji wana jî tiştî wê ê hene ê ku wî pê dimeyizîne. Bi şekil am masî bi zeanifê xwe diherike di nav avê de. Û xwarinayê bi şekil am jî gihayê avê ye. Teban masiyê mezin jî hinek ji wan xwarina wan masiyê biçûk e. Masiyê biçûk adeten xwe li hevdu digirin ji ber nikarin gelkî dîfaa xwe bikin. Ji bo wexta tiştek were wan karîbin dîfaa xwe bikin bes ê mezin adeten ew jî ji halê xwe re ne ji ber ew karin dîfaa xwe bikin. Kêfa min gelkî ji wan tê û xwarina wan bilxes serdîn bes bêhna wan gelkî nexweş e. Gerek we nas kir ku mijara me li ser masiyayê. Ta niha hatiye naskirin dora 27 hezara ji cûreyên masiya. Hin ji wan gelkî biçûçik in bi mezinbûna santîmekê û hin jê jî pir mezin in bi dirêjbûna 15 metran û giranbûna wan jî digê dora 15 tona mîna masiyê qirş û hût. Masî bi gelek rengan e û hin jê jî karin rengê xwe biguherin li gorî cihê ku ew lê ne. Ji bo ku parastina xwe bike ji dijminên xwe. Li gor ku hatiye nasîn gomasî hêka dike lê divê hûn zanibin ku hin ji wan jî dizên. Û goştê masiya pir baş e ji bo tenduristiya mirovan. Heger wejeftiyê carekê xwar wê pir baş be ji we re. Ez dixwazim ji we re bêjim ku hin masî hene difirin. Lê çawa difirin? Xwe ji avê çeng dikin û li dora deh saniya li jorê dimînin û dîsa xwe davêjin avê. Lê ew dema ku li jor dimîne giş bi alîkariya zeanîfê xwe yê êgo dirêjin weke bask û ev jî rêyek e ji riyên ku ji ber dijminê xwe direve. Lê dawî ez dixwazim tişkî ji we bêjim ku masî jî weke me radikevin. Lê tiştê balkêş di wan de Dema radikevin çavê wan her dem vekirî dimîne. jiyan e û bê avê jiyan radiweste. Jiyan çima radiweste? Ji ber ku sûdên avê pir in. Wek mîna ku çi tiştê nebaş hebin di nav xwîna mirovan de av ji erê gemarê ji nav derdixe. Sîstema germê di laşê mirovan de av wê kontrol dike. Û av dihêle ku gurçik jî bi karê xwe baş rabe. Û kesên ku divê avê pir wexwin ew in ê ku werzîşê dikin û pîreka bi hemil yan ku a zarokê xwe şîr dide. Lê kesê ku avê kêm vedixwin her dem sistin û westiyayî jî xuyanê dikin. Û ava kêm jî dihêle ku kevir di gurçika de çêbibe û dihêle mero tişta ji bîr bike. Û kêmbûna avê jî dihêle ku dev û çerm zuha bin û çav jî çilmisî xuya bikin. Lê ji bo tenduristiya durist û rast, divê di rojê de hûn ji du lîtra heta sê lîtra vexwin û ew dike dora heşt qedeh av. Serdana welatekî. Ka îro em bi hev re herin Brîtanya. Lê destpêkê de em muzîka ku ana hûn lê guhdar dikin sirûda wê ya fermî ye. Brîtanya dikeve başûrê rojavayê Ewropa. Ser jimara wê dora 60 milyon kesî ye. Û London paytexta wê ye. Û zimanê îngilîzî yê wê fermî ye. Û perê wê jî euro ye. Sîstema desthilata wê melekî ye. Û kesên ku ji tiştê dîrokî hez dike û bixwaze serdana wê bike lê pir in. Mîna keleh û mithefan li gelek deverên wê hene. Û keleha herî navdar lê keleha Buckingham e. Û demjimêra Big Ben ez bawer im gelek ji we wê nas dikin. Ew jî li London e. Hûn û behremendekî. Navê min Îvan Fuad Esmen. Ez ê vê strana hanê diyarî we bikim. Min bihîstî tu ne xweş e dêla ez ê çi bikim heya kengî dêlo çima wilo tu bê sebrî nayem cem te tu li min negrî dêlo hesir çavê min xwarê dêlo. Çima wilo tu wê sebrî? Spas ji we re. Ana dema çîroka me ye. Hebû tinebû, hebû xortek. Û xortê han ji zarokbûna xwe de dê û bavê xwe winda kiribû. Sêwî mabû. Loma jî ketibû ber destê Ap û awirna xwe de. Wan jî gelek zilm û zorî lê dikirin. Ji ber vê yekê ev xortê han zêde melûl xuyanê dikir. Her dem westiyayî bû, tenê bû, bê heval û dost bû. Û bi ser vê gişî de ev xortê han Çilo bû, çawa bû? Ev xortê han xortekî gurî bû. Ji bo wilo her dem apê wî, amojna wî, zarokên wan, zarokê harê wan dikirênê û digotin jê re gurî. Û gurî ji çûkaniya xwe de jî gelek hesret bi dilê wî de mabûn. Yek ji wan ew taşta malbata apê wî bi hev rûniştin û dixwarin. Wa ku hertim Çi li ser wê taşta wan bû, çi dilê gurî dimabû, rûnê nîvişk. Rûnê nîvişk ti carî ne apê wî, ne amojna wî, ne wê malbatê kesek ji wan dixwest ku gurî wê rûnî bixwe. Ji bo wilo ev hesret ji çûkanî de pêr mezin bûbû, nema zanîbû bê çilo rûnê nîvişk bixwe. Û rojekê ji roja gurî zêde birçî bûbû û wê rojê xwe tenê li malê dîtibû. Çilo kir berê xwe da çi? Gurî berê xwe da rûnê nîvişk. Li ser sekinî. Û dest bi xwarinê kir. Gurî rûn dixwar lê bi tirs dixwar, pir tirsiya û li dora xwe gelgî dinerî. Û ji nûkê ve. Amojna wî bi ser de hat. Gurî veciniqî. Amojna wî rahijdarekî wiha tê. Lê gurî xwe vir dibir, xwe wê dibir heta xwe ji deriyê odê xelas kir. Amojna wî jî dîsa bera dû da û betal nekir lê ji gurî werê. Gava ku ji malê riviya ji ber destê amojnê xelas bû lê na. Awojna wî terka wî nekir û nava gund jî bara dû da. Lê gurî ji awojnê xurtir bû, çalaktir bû. Dawiyê ji gund derket, ji nava destê awojna xwe xelas bû. Wilo piçekî bêhna gorî derket û ji xwe re digot, Ez nema ti carî li vê malbatê vedigerim. Bes e zilm û zorî a ku min ji bin destê vê malbata han dixwar. Wilo gorî hêdî dimeşiya û raman dikir. Di wê çolê de tenê bû, zêde westiyayî bû, gelekî xemgîn bû. Lê meşa xwe berdewam dikir. Êdî diçû, çû. Heta rojekê di gundekî dûr li ber çavê wî ket. Êdî nêzîkî gund bû. Çi li wî gundî dî, govendek xweş lê dî. Nêzîkî govendê bû, dî ku çawa keç û xortê wî gundî destê hev girtine, dîlanek zêde xweş dikin, toz û ecac li ser serê xwe xistine, li ber dengê Def û zirnê. Wilo gurî jî wê demê gul û xemê xwe ji bîr kirin û xwe berda nava govendê. Û bi wan re xwe li erdê xist û dîlan kir û pir. kêfxweş bû. Wilo govenda wan î xweş berdewam kir heta gogişt westiyan û def û zirne rawestiya. Bû dema çi? Bû dema xwarinê. Konekî reş, mezin, dirêj vegirtine. Wilo mazûvana gişa berî dan bin wî konî û gurî jî bi wan re çû. Rûniştin. Wilo civniyê mezinî tîjemerge bin wî konî rêz kirin. Kurê rûniştî bû û li wê civniyê dinare çi tê de yê kij goştê berxayê, goştê sor e û nanê sêlê jî li ber danîne. Kurê wilo ket ser wê xwarinê dilê xwe lê hênik kir. Heta ana hîn wilo kurî xwarinek wilo xweş nexwariye. Hişk û xortê li wir hazir bûn pala xwe bidênî û ji xwe re bêjin gelo ev xort ê biyanî kî ye? Kesî wî nas nekir lê ji hev re gotin wan xorta ka em ê ji xwe re piçek henek pê bikin. Wilo çilo wan xorta têr xwar, hêdî hêdî bi dû hevdû dimeşiyan û kî di ber gorî çû destê xwe bi kumê gorî xist û pê paqij kir. Yek, du, sê, çar. Wilo dimeşiyan û destê xwe bi kumê wî paqij dikirin. Lê hingî gurî xortekî zêde feqîrî bû, melûlî bû, deyne dikir û ne bi wan re dipeyivî. Wilo bû êvar, gurî ji xwe re li nava gund dimeşiya. Pêrgî çi hat? Pêrgî nirxekî ji çêleka hat û ji wê nirxê çêlekekê ji wan çêleka bi ber bi gurî ve hat û devê xwe avêt çi? Devê xwe avêt kumê gurî ê ku bêhna rûn jê dihat û wê çêlekê baz da. Berê xwe da çi? Berê xwe da pirêza. Û wilo guriyê pepûk da dû wê çêlekê. Gava gurî bera dû çêlekê dida, tij li dewra xwe nema didî, dixwest ku bigihêje çêlekê û kumê xwe ji devê wê derxîne. Lê ew ha ji xwe tune bû û çêlek dûrî wî ket û çûbû ji gurî ji nêvka ve. Di çalek hûr de hûr bû. Erê çalekê de hûr bû. Ev pepûkê han ser hemû tiştî de bela ji dev wî naqerin. Çal û ji xwe re hundirê xwe di wê çaxê digot. Gurî kir û nekir dixwest ku ji çalê derkeve. Lê nikarîbû. Lê ji xwe re digot, Giana kismê min nehat, dijminayê ji ber ku dinya havîn e û îşev çilo be ez ê di vê çalê de biqedînim. Heta rol min bê der û hinek ji gundiya li vir derbas bin û min ji vê çalê derxînin. Wilo Şevket erdê wer kesê li wê şahiyê amade bûn û zêde westiya bûn, giş derbasî malê xwe bûbûn û bi derengiya şevê gurî westiya û di wê çarê de raza. Û wilo gundî Tev de raza bûn lê pepûka bûkê tenê. Di wê şevê de hişyar û şansê wê pîs dixwest derkeve destavî. Lê wê çi bike? Wûka nehe û fedî dike wan hevjînê xwe ke û jêr wê ka mir wer. Loma jî bûk bi tenê derket û hêdî piçekî dûrî malê ket. Ji ber ku dinya şev bû, tarî bû, ber xwe nedît. Çi bûka reben hat? Bûka reben di çalê de werbû. Nigê wê şewitî û ket çala gogorî jî tê de werbûye. Ji ve di nîva xewa xwe de gurî veciniqî û ji xewa wê hişyar bû. Tirsiya. Ne tenê gurî tirsiya, bûk jî weke gurî tirsiya. Ev çi ye, ev çi çal e, wê çilo bikin ev şeva tarî, gurî û bûk her du bi tenê di wê çalê de bûn. Newêrin ne bang in, ne gazî gundiya bikin. Her yekî pişta xwe da êdin û ponijîn û ew şev li wan zêde dirêj bû lê her du pevre ne peyve gotin, ne dan û ne stendin tenê şeva xwe bi tirs û xemê derbas dikirin. Wilo zave ji xwe û hişyar bû. Lê bûk li rih xwe nedît. Bang kir, gazî malbatê kir û ji wan re got, Bûk dûr hinka veketiye. Wilo malbatê gazî gundiya kir. Got divê ku em vê bûkê bînin. Min e bi kê re reviyaye. Wilo gundî giş bi gaziyê hatin û li her derê belav bûn û digeriyan. Kanî gelo ev bûk bi kê re reviyaye. Her yek bi cîkî diçû. Wilo xortekî din rahişt fanosa xwe û bi dû gundiya ve çû. Ew jî bi gaziya malbata zave ve rabû. Wilo vî xortî berê xwe da Pirêza û rastî çi hat? Rastî ew çala ku bûk û gurî tê de bûn rastî wê hat. Nerî û ew dîtin û bang kir. Werin vane Xwedê ji wan nehiştiye. Va her du jî di çalê de Wir bûne. Wilo gundî hêdî hêdî pir bûn li ser wê calê. Her yekê ji wan ê ku gotin ji wan dikirin, ê ku kevir davêtin wan, her du jî melûlî bûn, deng ji wan dernediket. Ji ber got hundirê xwe de her du ka jî digot em çi bêjin bê fêde ye. Kes ji me bawer nake. Wilo û gewrana bi ser serê wan û milê wan û nigê wan diketin. Ew baş birîn kirin heta ku kî hat. Heta ku milê gund hat. Û bang kir. Heyran, qurban, kala bêhna xwe piçekî fire bikin. Ka min herin bê ew çi dibêjin. Wilo piçekî xwîn bi her du kavê hat. Û gorî piçek hêviya wî çêbû û li ber mele sekinî û çîroka xwe bi serbestî got. Wê çawa wê çêleka bêar kumê wî serî wî revand û bir û ji ber ku gorî rast digot reng û wesfê wê çêlekê giş bi rastî got. Gundiya gişa nas kir ku ew çêlek ya kê ye. Wilo mele xortek şand ku divê tu here wê çêlekê bîne. Çêlek anîn. Mele li ber gundiya gişa ku divê ku heta em rastiyê nas bikin em vê çêlekê serjê bikin. Serjê kirin. û nava wê çirandin. Tê de kumê kurî dîtin. Wilo gişa baweriya xwe bi çîroka gurî kir û gundî tev li ber xwe ketin pê ku çi bi serê van herdu pepûka de anîn û wê baniyana. Wilo mele bang kir û got. Binerin, binerin wê wenê çi guneh kiriba, wenê ev herdu pepûk bikuştana bê sûc û bê sebeb û wenê xwîna wan bi hustê xwe kiriba ta roja qiyametê. Wilo herdu feqîr bêhna wan derket. Gundî wê şevê tev li gurî civiyan û li ber wî geriyan. Lêborîna xwe jê xwestin û gotin, Li cem me bimîn, li gundê me be û bibi yek ji me. Lê gurî xatir ji wan xwest got nav wê namînim. Bawer nekir bê çilo wê ji gund derkeve û vê belê ji bîr bike. Xatir xwest derket û çû. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê me bi hev re bin carekê Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Programê Şana, Pêşkêşkirin Roza Elî, Amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin. Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî.